Bi hatina zivistan û sermayê û piştî kêmbûna mazotê û bilindbûna bihayê wê, êdî xwesteka li ser kirîn û bikaranîna şewitandina daran zêde bûye. Mihemed Sîno ciwanekî ji bajarê Serê Kaniyê ye derbederî bajarê Girkê Legê bûye. Ew di karê firotina daran de ji xwe re dixebite û dibêje ku ew zehmetiyan dikişînin heta ku cûreyên taybet ji darên baş yên şewitandinê peyda dikin. Ev demek mazot buha bûye û ya hebû jî giran kirine û me mişroyê xwe vekiriye me dep anîne. Em dara tênin em dişkênin darê tuwaya ê Snover e yê em hemû dar tênin em dişkênin û em difiroşin. Hêjayî balkişandinê ye ku piştî êrîşên Tirkiyê li ser stasyonên petrolê, Rêveberiya Xweser bihayê litra mazota azad ji 4700 lêreyên Sûrî xistiye 6000. Lê mazota şewitandinê ji bo rûniştivanên deverê ku bihayê wê weke xwe maye 1200 lêreyên Sûriyê ye, tenê 300 litr ji bo mehên zivistanî li her malbatekê tê gerandin û ev yek jî li gor ku hemwelatî diyar dikin têra wan nake. Ji loma piraniya malbatan nikarin mazota azad ji xwe re bikirin û berê xwe didin şewitandina daran. Yasir Murcan endamê Komîteya Xizmetguzariyên Sûtemeniyê dibêje ku ew mazota germkirinê li malbatên ku heta niha negihiştiye wan digerînin. Me ji havînê ve ji dest mazota zivistanî kiriye ta heyva şeşa ve Em mazota zistanê em digerênin li hemû malbata. Malbatê negihayê de jî em niha em hewl didin bigihê hemû malbata û çi rewşeke awarta û mirovayî jî hebe em texsîriya wan nakin. Zehmetiyên peydakirina mazotê xwestekên zêde li ser daran çêkiriye. Lê ew bi xwe jî bûye pirsgirêkek ku êdî bazirgan û xwediyên daran berê xwe didin birîna darên şîn da ku sûdeyeke aborî bi dest bixin. Û ev yek jî dibe karekî li dijî jîngehê. Ji loma rûniştivanên gundê Dêrûkevinkê li herêma Aliyan dengê xwe bilind dikin ku ev kar were rawestandin û darên çem û kaniyên deverê werin parastin. Gelî camêra ê ku qîmetê bîa zanê û ê qîmetê darê şîn zanibê em hêvî dikin ji va gunda seê ê ku kehniyê wa heyî ê ku darê wa yî şîn heyî qîmet bidine va darê şîn. Va ticar derketine darê şîn dikirin. Em hêvî nakin ku hûn darê şîn qut kin bidine ticara ji bo fêda xwe jî ya wa jî. Şewitandina daran ji bo germkirinê di demsala zivistanî de giringiyeke xwe heye. Nexasim li herêmên Kurdên Sûriyeyê ku di rewşên taybet re derbas dibin. Rûniştivanên deverê dibînin ku gereke ev şewitandin bi rêk û pêk be. Da ku di salên pêş de darên wan kêm nebin. Bi taybet ku tenê darên hişk werin birîn û li şûna wan dar zêde werin çandin. Jîro Mîtanî, Dengê Amerîka, Dêrik.